Li Tirkiye li gel tundkirina rênimayên Koronayê ji bo kesên temenê wan li ser 65 saliyê re rojê tenê di navbera saet 10 sibê heta yekê nîv û derketina derve serbest e. Her wiha kesên temenê wan li ser 65 saliyê re dema derdikevin jî nikarin di nav bajarê xwe de li metro û basan siwar bibin. Li gel vê yekê dema ev kesên pîr bixwazin birêya balafir, bas û trenê ji bajarekî biçin bajarekî dî pêwîst e xwedî destûrnameya geştê bin. Ji ber van qedexe û rêniman hinek welatî gazindan dikin, hinek jî wek bergiriyek baş dibînin. Tabii 65-3'ten sonra soğuklar. Ji bo mirovên temenê wan li ser 65 saliyê re ev bergiriyên niha başin. Ji xwe em mirovên pîr ji ber sermayê naxwazin derkevin. Tenê di rojên wiha xweş de ez derdikevim derve û diçim parkeka nêzik hinekê digerim û piştre ve digerim mala xwe. Ben de yapıyorum onu ama. Ben aman aman belki. Li gor van bergiriyan, eger temenê kesekê li ser 65 saliyê re be û ev kes xwediyê kargehekê be, wê gavê derketinan derve bo wan ne qedexe ye. Alınan önlemler yeterli değil. Li gorî min ev bergiriyên niha ji pêwistiyê kêmtirin. Her der tije mirovin û kesên pabendî rênimayan nebin jî gelekin. Rojê ji xwe em tenê 3 saatan derdikevin lê wek hûn dibînin, tu cihên wala nîne û em nikarin bîna xwe jî vedin. Bilgiler edinmek lazım. Li Tirkiye ji pênc heyva borî ve her roja şemî û yekşeman qedexeya derketinan derve heye. Li gel van qedexeyên giştî, ji bo ku mirovên pîr ji nexweşiya koronayê bên parastin, rojane tenê 3 saet destûr tê dayîn ev kes derkevin derve. Ji bilî van saetan kesên li derve bên dîtin jî bi 3186 lîreyan têne cezakirin. Diyarbbayram, Kurdistan 24, İstanbul.